إسماعيل شيخموس یەک ji şervanê ku axa welatê xwe li dijî kefan diparast, di hevdê çileya 2026 de li Derhafir li ser destê komên serbê hikûmeta Demkî ya Sûriyayê ve hatibû dîlgirtin, di koma sîyemî ya pevguhartina dîlgirtiyan de hate serbestberdan. İsmaîl dibêje ku hikûmeta Demkî ew xapand û sozên xwe yê di peymana bistûnehê çileyê de bi cih neaniye. Her wiha destnîşan kir ku rastiya li ser erdê bi tevahî berova jî sozên ku hatibû dayîne. İsmaîlê serbestberdayî ji Rojava TVî re diyar kir ku bi sedan ji şervanê qesedê hatine girtin û rastî muameleyeke pir dijwar hatine. Xwedê muamele ne temam bû li derbê re. İhane, birçîbûn, lêxistin, dibê çi û nebe çi. Wem teqrîban 105 kes wem hatin girtin defa hewlî. Wekî din bişmer dihatin girtin, hevalê jin hebûn. û ew jî dihatin îhane kirin. Em teqrîban 15 roja destpêkên ketin goreva birçîbûn ji bo hevalê jin wan îhanet kirin. Piştre de zabitî wedema zabitî em me xelas kir. Her ê wanî mezin hatin ceme û xwarin. Me stehsad çêkir me got ji bo em xwe nas bikin vê masîrê me çawa esas tîfaqiyatin. Tê demê me got çêbûyî û yan tîfaqiyatin û wilo dikin. Xwedê û derbaxa derin me xistin. Em di hepsê de razayî bû nerazayî bû dengê ziqata derî dihat lazim berê me gişt dîwar heb. Berê me gişel dîwar heb. Yekî got neecibîn tê kevandar got wî neecibîne ê wî derxij dere. Wî tê lêxistin bike bi Xertumê. Wî tê lêxistin bike wî der îdîsa vekirîn. Wekî din vêşo hema şer wan sax me tanî. û di roja eydayên rozê alesas me ihtifalat kirbane me xwe caz kiribû giş xwe caz kiribûn çavkanî name debûn. Çavkanî derketin li me dan rebû me giş me ferizandin û teftîş çêbû kamil û lêxistin dîsa belişî. Em zindanê de me 25 kes me xwe caz kiribû got em xwagir bê şewtanê me got ji bo ê pişman xelas bin. Ama bin fîdayî 25 kes bin fîdayî bo hema wekî din xelas bin ê li me dan. Em nema li heqîn. Me feriza min fireydata me birim min fireydata teqrîban 25 roja min fireydata diman. Dayîka İsmaîl Helîma Nebî dibêje ku sê mehkên du roj mîna 3 salan ji êş û tûnetiyê bû. Hevdê meh, bazê mehê ji malê derket hevdê mehê hat girtin. Sê mehkê du roja tê dima. Îşev nabîn saet ez nizanim çi qas e û deqe ez nizanim çi qas e. Bes emrek bû. Kîjan tij her kîjan dê kêrbêj nabê sê meh wê bê emrek. وقتها دوي زاروكات نه تشيد بدوي نهشتر يعني وقت دي صار عمره خدي دوا بس في شعور جوي خراب ترى زاروكان تشيب وقاته ويخدي كريه وتجنف دوي ببين انه اشتر هاد الدنيا انه هي وصفانتن بس ترج دير موك مه دوي موقفي تجوير بيج او شعورين تاني زان يعني تقاسس بيج مناي عبراندن بس او يزان به ادويتش ويديتي وزي بيدك يعني هنا السركار بكن ورونني افزارو كيماني تيدماني سلیما محمود دایکا شرvanekî dîlgirtiye hatiye gel İsmaîl û pirsa kurê xwe yê ku sê mehan agahî jê tuneyê dike û hêvî dike ku çarenûsa tevahî şervanan were zelal kirin. هاتم جم إسماعيل دركتو والله مجوز هاتم بني بكالا وكيم تشلوي شو طعيوية وسؤالي كروس هاتم جم يجي وأزي بني بكالا وكيم جي تشلوي إن شاء الله. Malbatên dîlgirtiyan bi awayekî rojane dertikevin xwe pêşindana û daxwaza çarenûsa tevahî şervanên xwe dikin ku ti demeke nêz de rewşa wan were zelal kirin.